Li ser vê mijarê me mêvendariya Akademînasê Kurd Doktor Ferîd Sadûn kiriye. Doktor dembaş beriya hemû tiştekî. Yanî dixwazim destpêkê di wê çendê bizanibim ev guhartinê ku çêbûne ta ku helwêsta Serokê Tirkiye helwêsta Tirkiye bi vî awa heye were guhartin. Behsa nêzîkbûnê navbera xwe û rejêma Esed de bike. Lê zêj lêdwana Erdogan ya ku tê de dibêje Amerîka û Hevpeymaniya Navdewletî ew piştevaniya terorê dikin li Sûriyê bi giştî. Yanî ev lêdwana Erdogan dijî Amerîka û Hevpeymaniya Navdewletî ji ber çi hat û çi guhartin hebûn? Doktor? Êvar baş. Yani bi rastî guhertina tenê çêbûye ki ev danûstandinê hane îro eşkere dibe. Yani em dizanin danûstandinên li ser asta ewlehî di navbera hikûmeta Sûriyê û Tirkiyê de ewana tu carî nehatibûn birîn û hevdîtinên wana çêbûn li derve bî ya Sûriyê. Ev hevdîtinên hane jî tim avakirî bûn li ser asteyeke ewlehî, asteyeke leşkerî ku zanibûn wê yani berê welatê wana bîdekê beriye. Ew hatin veşartin û binçav bûn. Lê di roja îro de piştî ge û dereng gava ge hûn bûyerên ge çêbûne di qonaxa dawîkê de de yani di va 4-5 mehê ge bûrî ne tiştên guhertinên ge çêbûn, hevdîtinên ge çêbûn, kongrên ge çêbûn, kongrên navdewletî ne tenê kongrên xwecihî bin girêdayî me Tirkiye û Sûriyê ve ku ewan neh daxuyanî kirin ku destê Tirkiyeyê di rojên îro de hatiye girêdan nema kare wek dixwest di salên 2016 de, 2018 de, 2019 de li gor xwestekê xwe, li gor armancên xwe, mebestên wanayê ewlehî û leşkerî yanî kare bi pêk bîne bê ku yanî karvedaneke navdewletî hebe. Ew yanî tim karîbû Wek em bêjin erîniyek ji Amerîka bistîne, ji Rûsya bistîne û tiştê ku bixwazî yanî di hundirê Sûriyê de bike. Ji ber yanî koalîsyona navdewletî Tirkiye li Tirkiyê dinerîn weke hevalbendeke di NATO de weke hevalbendeke vê koalîsyona hanê de yanî alîkarê wana û helwesta wana yek e. Piştî ji wana re hate xuyanîkirin ku nêzîkbûneke di navbera Tirkiye û Rûsya û Îranê de çêdibe. Ev divê yanî di di vê derfeta hanê de Emrîkî û Yekbûna Ewropa bi xwe jî nema bi çavê dostaniyê li Tirkiyê nerîtî. Ji ber wê jî nema ew erêkirina hanê jî ne nema danê de karibe li gor xwestekê xwe tiştêk bixwaze Sûriyê. Te got ku destê Tirkiyê hatiye girêdan. Kîja welatî yê hejmûna wê di Sûriyê de heye ku welatê navdewletiyê zilhêz destê Tirkiyê girê de ye û êdî nehêlê Tirkiye bi azadane di nava xaka Sûriyê de tevgerê bike û planên xwe bi cî bike. De baş e, yanî kesên ku destwerdana wana yekser di Sûriyê de Îran û Rûsya û Amerîka û Tirkiye ne. Ev yek destwerdaneke wan a yekser, destwerdaneke wan a leşkerî di hundirê Sûriyê de heye û navçeyên ji Sûriyê di bin kontrola wan e. Çawa bê karîbûn yanî Sûriyê li hevdu par bikin li gor berjewendiyên xwe. Di destpêka wêna de tiştekî balkêş e yanî piştî guhertina Trump û hatina Biden guhertinek di helwesta Amerîkî çêbû. Yanî tiştê gi Tirkiye berê dixwest di dema Trump de berî destê wê ne lê hat berdan gi serê Kanê û Girê Spî bibe 2019 de piştî hatina Biden ew navçeya hanî li pêş hat girtin nema karîbû yanî zêdî wilo tiştekî yanî derbasbûneke nû ya dagirkirineke nû çê bibe û we didît wextê gi gava gi gef li Sûriyê dixwarin yanî serbazên herî bilind ê hêzên Rojhilata Navînê Emrîkî dihat bajarê Hesekê bi mezû Kobanê rûdinişt û wek tu dibêjî yanî dilxweşî ji wan a çêtir ku em nahêlin Tirkiyê zêdî wilo bavêjin. Ev yek jî a dîtir loteya Yani lûtkeyê Tehranê de baş helwestên Îranê û Rûsya hatin xwînî kirin lê ji bîr nekin yani beriya beriya du meha bû Tirkiye dixwest êrîşeke nû li aliyê min ne got Rifet çê bibe ji wî çi yani beriya ge lûtkeya Medrîdê çê bibe ya Tehranê çê bibe ew daxwazan Tirkiyê ge êrîşeke li ser Rifet çê bibe neçû serî ji ber Yani kesên ê sereke ginehişt ew mebest here serî Îran bûn ji ber ew navçeya bakurê Helebê bêhtir di bin destê milîsê ser Îranê ve ye bêhtir di bin kontrola Îranê de ye û alîkî din jî hêzên artêşa Sûrî de ye. Li wê dekê weke. Em bêjin rêbendeke hat danîn û derbasbûna Tirif'et û minek xeteke sor ji ber eva nêzîkî bajarê Helebê ye, nêzîkî Nubul û Zehra ye, çênabe hûn derbas. Piştî ku çûn lotkeya Tehranê û li hev rûniştineke çêbû, dor di helwesta Rûsan jî hat xuyanîkirin Lê em yanî em erê nakin li ser êrîşeke bejî nû di hundirê Sûriyê de piştî gi berê xwe da Rojavayê Kurdistanê, berê xwe da Rojhilatî Feratê îcar Rûs jî Rûsa bi xwe jî nema hişt ki êrîşeke nû çêbibe ji ber yanî eşkere kirin gotin ku weke êrîşeke Tirkî nê çêbibe ev aramiya yanî dikarim jî aramiyeke biçûk heye di vê devera hanê de ew aramiyê ji wê têk ve ere û ji Baş e, rola Amerîka Doktor Doktor rola Amerîka di rêgirîkirinê li encamdana operasyona Tirkî heye yan ne? Bine yani ji bo em ji bîr nekin Rojhilatî Feratê di bin kontrola Amerîka de ye. Lê Amerîkî hetanî anaka xwe bêdeng kir. Ne bêdeng in lê wan xwe bêdeng kiriye. Dengê wana yanî gelekî veşartî ye. Biryara wana nexuyane ye. Helwesta wana nexuyane ye li ser ragihandinê. Ev ya jî dihêle yanî bê naskirin tiştekî yanî veşartî lê tê naskirin. Yê Amerîkî hetanî roja îro yanî ew okê nedan li Tirka êrîşeke çêbibe ji ber ev navçeya hanê tim kontrola wan de ye. Lê ji alîkî din azman ji war vekirine. Ana azmanê Rojhilatî Feratê hetanî balkirên Rûsan jî nikan derbas nê de ile piştî ku okê ji Amerîkiya bistîne. Ezman vê dekê di bin kontrola Amerîkiya de ye. Çi balkira yanî gitêkeve ezman de divê Baş e Doktor me bên Doktor Ferîd ez ê bêm li ser wê çendê yanî vê dema dawî de Erdogan bi germî behsa vegera peywendiyan dike li gel rejêma Esed û yekparçeya xaka Sûriyê gelek girîng e ji bo Tirkiye û pêwîst e rejêma Esed vê çendê bizanibê. Yanî vê de bi xwe dixwazim bizanibim Ew peywendiyan gew nêzîkbûn navbera Tirkiye û rejîma Esed de gihiştiye çi qonaxekê? Gelo wê bi asanî liv bikin yan jî pirsgirêkê wê werine pêşiya vê nêzîkbûna ku behs tê behskirin? Na, di nerîna min de ev ya jî weke feşarekê ji alî Tirkiyeyê ve li ser opozisyonê ye, li ser dewletên destwerdaneke wan a Sûriyê de heye. Yanî ew nêta safî ki dibêje nêteke zelal li cem wana hebe ke ji nivire vegerin Yanî têkilîn ser asta siyasî bin navbera wan de çê bibin yan bike rêkeftin nû ew ew tişta ye yanî gelekî dûr e ne nêzîk e. Lê derîkî vedike yanî ev li ser ragihandinên gotinê wan daxuyaniyên Tirkiyê derîkî nû vedike wek em bêjin yanî qenatekê vedike ke danûstandineke îca eşkere çê bibe. Piştî beriya vê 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 qonaxê nehênî bûn anakan eşkere didin û em dixwazin îca li hev dûrin li ser asta siyasî. Lê ev rûniştina hanê yanî xalên giring hene, xalên sereke hene, çareserkirineke ji wan re nayê dîtin bi tena xwe navbera Tirkiye û Sûriyê de. Yanî bi tena xwe nikarin van xalên sereke çareserkirineke jê re bibînin. Yek jê meselen vegera penabera 4 melyon penaber li Tirkiyê ne vegera wana ne bes hema biryareke destê Tirka û Sûriyê de ye, navçeya Idlibê, navçeya bakurê Helebê yanî ev ev tevliheviya di nav yanî navbera Îraniya û Rûsa û Tirka û milîsên ser wana ve di hundirê Sûriyê de ne hema Însanî ji hev ve dibe û darê yanî herekî ji hevdu cuda bike û berjewendî wî na çine di Sûriyê ku li ber wî nadayne bêkerem bi kar wan berjewendî Doktor li vê derê dema ku te got Tirkiye vê nêzîkbûnê weke kerteke fişarê bi kar tînê te got ku li dijî opozisyonê yan ku li ser opozisyonê bi kar tînê. Lê ew welatên ku tevgera Tirkiye di nava xaka Sûriyê de sinûrdar kirine Rûsya û Êran in. Di vir de li hember bikaranîna nêzîkbûnê behsa nêzîkbûna gel rejêma Esed Tirkiye dixwaze li hember çi wergirê fişarê li kî bike û çi wergirê li hember? Ana anaka eşkereyî yanî xwesteka Tirkiyeyê sereke navçeya Rojhilatî Feratê vegere wek berê yanî yanî bes bes yanî tişteke li vê dekê balkêş heye di yani tê tê wilo tê naskirin li ser ragihandinê xwesteka Tirkiyeyê rejîm vegere devera me û yani hem axa Sûriyê têkevin kontrola rejîmê de yani wek ew dibêjin serweriya Sûrî li ser heme erdê wêna hebe serweriya hikûmetê yanî heme erdê wêna hebe. Lê tu ji aliyekî dî de na meyzînê bê çawa Tirk êrîşên wan xalên rejîmê danîne ser sînor û leşkerên Sûrî dikuje yani ne bes. Êrîşî Qesedê dike, êrîşî rejîmê bi xwe dike di vê nade. Evana jî belavbûn jî hevdû yanê em têbîne çawa li ser asta siyasî dixebitin dibêjin em ê li hevdû bin û gerek ev navçeya em têkevin kontrola hikûmetê. Dema hikûmet hêza xwe tîne balfirên wana ya dronên wana li wan xalên leşkerî têk danîne li ser sînor û leşkerên Sûrî yanî şehîd dixin tên kuştin. Ev ya jî tiştekî berovajî hevdûyî yanî wek wek milmilanî kê çêdike di daxilê mero de çawa danûstandinê pêr bike û çawa tu şerekî pêr bike di eynî wextê de. Di nerîna min de yanî xwesteka wana li bera Rohilatî Feratê vegere bin kontrola rejîmê ez dibêjim ev ya jî weke weke hîlakeyî yanî lê dizîvire tiştê dixwaze eşkere nabêje. Tirkiye eşkere nabêje ber ev navçeya hanê têkeve bin serpirştiya min de. Yanî bila navçeyeke wek wek dibêjin navçeyeke xweserî bî yanî û din serpirştiya Tirka de vêna nabêje bera rejîm vegere. Rejîm vedigerî jî şerê wêna dike. Nerîna min yanî wê Tirkî doz bike seranserên sînor hetanî 30 kîlometre û zêdetir jî neke wê bêje eva divê di bin serpirştiya Tirkiye de be. Gelek spas ji bo Akademînasê Kurd Doktor Ferîd Sedûn gotin min re bî gelek spas.